وزیر دەرڤای عربستانە سعودی عادل جبێر پشتی دو ڕۆژان ji civînan bi hevşanê xwe yê Emerîkî John Kerry re li ser doseya Sûriyayê ra gihand ku hûrgiliyê nederbasbûna bijayî ya welatê wî bo Sûriyayê. Wezîrê Derveyê Erebistana Saûdî Adil Ciber piştî du rojan ji civînan bi hevşanê xwe yê Emerîkî John Kerry re li ser doseya Sûriyayê ra gihand ku hûrgiliyê nederbasbûna bijayî ya welatê wî bo Sûriyayê ji aliyê pisporan ve tê gengeşekirin. û te kes kir ku Riyad alîgiriya opozisyonê ji bo rûxandina Esed dike. Cibêr diyar kire ku Washington pêşwazî li girskirina karê şahnêşîna Erebî ji bo şerê rêxistina Daişê ya terorî û derbasbûna leşkerî bo Sûriyayê dike. Lê John Kirby berdevkê Wezîrê Derveyê Amerîkayê tekez kir ku nikarin destnîşan bikin kengî û çawa wê werê bicîkirin. Heftiya Borî rawêjkarê Wezîrê Derveyê Erebistana Saûdî Hamîd Ahmed Esêrî ragihand ku ew amade ne hêzên bijayî derbasî Sûriyayê bikin. Lê amaje bi hêzên taybet nekir. Her wiha Serokê Amerîka Barack Obama jî pabendî bi şandina hêzên bijayî Emerîkî red kir. Lê sala Borî biryar da zêdetirî 5,000 leşkerên operasyonên taybet li Sûriyayê belav bike. Li gorî Ajansa Anadolu ku Tirkiye ew raportên li ser amadebûna 150,000 leşkerî bo derbasî Sûriyayê bibin belav bûwîn red kir. û ew jê der bi berûvajîkirina rastiyê wesif kirin û diyar kir ku bingehên wan yên leşkerî li pêş hêzên hevpeymana lê dê jî Daişê vekirîne. Ji alî xwe ve Îranê li ser zarê fermandarê pasawanên Îranê Lîwa Mihemed Caferî dîsa tekez kir ku derbasbûna Erebistana Saûdî di nav xaka Sûriyayê de xwe kuştine. Ev yeketê piştî ku tora CNN ji jêderna Saûdî ve guhest bû ku Erebistana Saûdî û Tirkiye fermandariyeke hevbeş ji hêza bijayî ya ku wê derbasî Sûriyayê bibe danîne. Menal Mihemed, ARK.